Komaleka Erebît Amerîkî ku li navenda El Hiwar li dervê Washington kom bûbûn, dibêjin rola Amerîka li prosa aştiya Rojhilata Navîn berê binaxe ye bo têkilêt Ereb û Amerîkiyan. Eşkere ye ku Amerîka pêgirtin heye bi çareya hebûna du dewleta ku Îsraîl û Filistîn li tenişt êk bi aştî û tenahî bijîn. Bo Erebît Amerîkî Serok Obama sala êkê ji serokatiya xwe li sala 2009 bi hindê dest pê kir ku wî pêgirtin heye kêşeya Îsraîl û Felestîniyan dumahî bêt û piştevaniya dewleteka Felestînî diket. Doza aştî li Rojhilata Navîn bo me û berjewendiya me ya niştîmanî giring e û bo min bi xwe jî giring e. Her çend e ku danûstandinên aştiyê bi navberiya Amerîka navbeyna Îsraîl û Felestîniyan dest pê kiribû ve, lê ev danûstandina rastiyan ji ber ku Îsraîl razî nebû avakirina akincîgehê cihê yan li kinara Rojava dumahî bêt. Hindek ji endamên wê komalê heta pileyekê vê çendê dikene binasê Serok Obama. Wî soz da ku Îsraîl dê avakirina akincîgehên xwe rawestînitin lê Îsraîl dijî biryara hikûmeta Amerîkî rawestiya. Wekû kesekî Ereb ez nabînim ku proseya aştiya Rojhilata Navîn dê encam hebin hindî ku Amerîka berdewam piştevaniya Îsraîlê biketin. Heta 31 meha heşt sala 2010 ê rola leşkerê şerî yê Amerîkî li Iraqê dê bi dumahî êtin. Hindek ji endamên vê komalê pesna stratejîya Serok Obama li Iraqê da. Diya Se'dawî rêveberê kitêbxaneyê ye, dibêje. Gelê Iraqê çi hîvî nebûn berî dest û der bête guhertin, lê noke her çawa bitin wan hîviyek heye. Lê hindek di xema paşeroja Iraqê de ne, li ser hindê re ku Rêzdar Obama kiryara leşkerê Amerîka li wêrê bi du mahê înaye. Ez bawer nakim bo demekî dirêj dê Iraqeka nû hebitin ji ber ku bi timamî wêran bûye. Pirsa dî ku navenda El Hiwar di xemê de ye paşeroja demokrasiyê ye li Misrê. Rêveberiya Serok Obama rexne girtin li hilbijartinê di parlemanê di meha 11 ku şefafiyet nebû. Xwînkar Ehmed El Sewah pêgirtina Amerîka beramberî demokrasiyê li Rojhilata Navîn hêşa têxî de berpirsyarê. Kesê noke li ser deselatê ye, yê deselatê dete destê kurê xwe û haka ev di berjewendiya stratîciya Amerîka da bitin, bo Washingtonê ne xem e ku li Rojhilata Navîn deselat bi mîrat bête veguhastin. Mebesta El Sewah ew pêşbînî bûn ku dibêjin Serok Husnî Mubarek yê kurê xwe amade dike da cihê wî bigirit. Stephen Sash, balyozê berê Amerîka li Yemenê, got, Berjewendiyên niştîmanî yê Amerîka dişên egera xwe hebit li ser rêbazê Amerîka li Rojhilata Navîn. Lê wî got nabit hêvî û daxwazên xelkî bêne piştê guh ê xistin. Ya pêtivî ye em diyar bikin ku me her wesa pêgirtin heye beramberî kêşe û giriftên rojaneyên xelkê herêmê û bizaveka rişd û micid bête kirin bo ku çareyekê bi wan bibînîn. Kesek li kombûna digel Balyoz Seş amade bûyîn, behsê wî qeşeyê Florîda kir ku li hêviyê bû Quranê bisojêtin. Her wisa behsê xwenîşadan li New York hatine kirin dijî nexşa avakirina navendeka îslamî li wî bajêrî nêzîkî cihê hêrişa terorîstê îslamî li sala 2001. Ew bûyer bû eger ku hinek misilman li cîhana erebî hizr bikin ku Amerîka dijî misilman û îslamê ye. Her çend e ku ew di alozên ji ber peyv û gotinê dijî misilmanan li Amerîka têne kirin û ji ber rêbazê di Amerîka beramberî Rojhilata Navîn, lê digel hindê gelek erebê di Amerîkî ku li kombûnê bûn got ew hêvîdar in li sala nû têkeliyê di Amerîka digel ereb û misilmanan li seranserê cîhanê baştir bibin. Ev raporte ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka hate belavkirin.